Merhaba jwara, hum bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Hûn zanin em di niha cotmehê danê me niha cotmehê jî yani çira pêşîn jî êdî nîvî kir bi rastî. Min gotibû ku ez ê behsa xwendinên xwe yê meha îlonê jî bikim. Xwe ev weke rêzê vîdyoyan ez parve dikim. Yani her mehê yani dawiya mehê de an jî di nava meha ku em tê dane. Ez vê van vîdyoyan ji bo we amade dikim ka di meha borî da çend pirtûk min xwendine. Ez merak dikim ka we jî çend pirtûk xwendine. Hûn dikarin di bin vîdyoyê de we çend pirtûk xwendine hêjmara wan û heger ku derfeta we hebe jî navê pirtûkan jî binivîsin ji kerema xwe û mijara ku babeta ku hûn li bêtir li ser rawestiyane wê jî binivîsinin. Pirsa min tenê ji bo pirtûkên ku we bi Kurdî xwendine. Yani dibe ev çewt xelet neyfêm kirin ji ber ku hin heval dema ku ez wisa dipirsim ez nîşan nadim ka tenê Kurdî nabêjim ji ber wê Tirkî an ji zimanekî din lê zêde dikin ne nexêr ez tenê bi Kurdî dipirsim. Ez êdî destpêkê zêde dirêj nekim û dixwazim derbasî pirtûkan bibim û bi vê awayî em bikarin muhesebeya meha îlonê jî bikin ku ka me çi xwendiye em ser kîjan mijaran rawestiyane û me çi sûd jê wergirtiye dibe em bi kurtasî behsa wê jî bikin ka em derbasî meha îlonê bin min di meha îlonê de kîjan pirtûk xwendine. Pirtûkên ku min di meha îlonê da xwendine ev pirtûkananin wekî wisa nîşanî we bidim. Bawerim pirtûk baş tên xuya kirin. Deha binivir lê sêheb jî weke ev pirtûk yani ne ku ev pirtûk bû bi rastî min nikarbû bi dest bixistaba ji ber wê min jî li ser telefonê weke ev pirtûk ew hersî jî xwendin. Ew hersî pirtûkanan jî ez ê niha bêm wan jî ew picekî cuda ne ji van pirtûkên ku min xwendin ji ber ku mijara min a meha îlonê Kurdên me Qafqasyayê Kurdên weke Sovyetê tê min nav kirin ku hûn zanin li wir yani bi hezaran Kurd ji Ermenistanê heta em bijin Qazakistanê, Qirgizistanê, Rusya, Azerbaycan, Gurcistan di van welatan da hê bi hezaran Kurdên me hene ku nêfî van welatan min e û wekî din Kurdistana Sor jî ji xwe li wir heye ku ew ne ku em nêfî wirê nebûne ew ji ku erdê Kurdan e. Min bêtir li ser Kurdên me yên em bêjin Sovyeta berê li ser wan xwand, ser edebiyata wan xwand, ser roman, çîrok û em bêjin navdarên wan û kesayetên hêja li ser wan min xwest ez xwendinekî çê bikim ber ku min gelek merak dikir û hê jî merak dikim rastî lê min hê net tişt xwendine gelekî min lê em ê hê di pêşerojê da jî berhemê din jî bixwînin. Niha ez naxwazim van vîdyoyanan biçekî dirêj dibin ez naxwazim zêde dirêj bikim ji ber wê ez ê wekî her vîdyoyê din bi kurtasî pirtûkê bidim nasîn danasîna wê bikim û piçekî jî li ser binirxînim û pişra jî derbas bibim. Lê ez dikarim bi giştî bibêjim ku ev berhemên ku yani yên Sovyeta berê yani nivîskar û em bêjin hizr û bîrên Kurdên me Sovyeta berê dema mirov dixwîne meriv tê digihêje ku ew tema yani em bêjin babeta wan mijara wan a sereke yeke yani ev çi ye ev jî heskirina welatê wan heskirina welatê me yani wek em bêjin Kurdistanê û hesreta weten weke weten bi nav dikin yani watan an jî welat em bibêjin hesreta welat di dilê wan da ye weke ji kezebê yani diaxivin ji kezebê dinivîsin an jî ji kezebê dibêjin yani ew qas kezeba wan şewitiye dişewite ku ji welatê xwe ji axa xwe dûr ketine û her bi hesreta wê dişewitin û her bi hesreta wê dilê wan bi are yani wekî ez dikarim bêjim ku babeta me li vir ew e. Ez derbasî pirtûkan bibim dixwazim bi helbestan dest pê bikim ji ber ku bêtir di helbestan da mirov tê digihêje bi rastî. Niha sereke ez dikarim pêşniyaz bikim ku Pirtûka Temûrê Xelîl ya antolojiya 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sovyeta berê di vê pirtûkê de weke ku behsa 35 nivîskar û helbestvanên Kurdên ku em bêjin yên Kurd Sovyeta berê ne behsa kurtê jiyana wan û behsa berhemê wan û ji berhemê wan jî mînakan de û bi vê awayî mirov yani bi kurtasî jî gelek kesayetên hêjayên ku Sovyeta berê Kurdên me wir dinase ji ber wê ev berhem ji bo destpêka ku hûn bixwazin li ser Kurdên Sovyetê bixwînin ez pêşniyaz dikim destpêkê vê bixwînin lê ji bo kesên ku destpêka Kurdî dane yani nû dest bi xwendina Kurdî kirine ez berhemên van berheman zêde pêşniyaz nakim ji ber ku zimanê wan piçekî gelek em bêjin giran tê
گرام به ورش بوه جبر کو به دوکینه دوکا سرحدیه جبر و دبی دسپی که دا yani ez du sade fikrim ji bo xwendin bi rastî nebaşin yani ji bo têgêşina wî ku wê dema ku tê negêjin fêm nekin wê demê jî hûnê aciz bibin û wê bibe sedem ku dev ji xwendinê berdin ji ber wê ji bo destpêkê ne lê heger ku ji bo destpêka ku hûn bixwazin Kurdên me nas bikin nivîskar û edebiyat û em bêjin helbestvan helbestkarên Kurdên me Sovyeta berê binasin dibe ev berhem gelek hêja ji bo destpêka xwendinê. Di birdan me wekî got behsa 35 helbestvanan dike ev kînin وەکە ئەحمێدە ئایرازی ئەحمێدێ هەبوو ئەم بێژن زالی ڕەشید حتا ئەم بێزن وەزیرێ ئێشۆ خەلیلێ مرادۆڤ میکایلێ ڕەشید میرۆی ئەسەد و gelek navidin çerkez reş û gelek navidin hene wexta ku me got me behsa çerkez reş kir em danasına berhem avî bidomînin ev jî pirtûka çerkez reş ji weşanên belkî hatiye çapkirin şoreşa xeberan yani şoreşa xeberan gotinan em bêjin helbesên çerkez reş birasî helbesên biçekî helbesên felsefîkin yani biçekî felsefeya wan giran e yani têgêşina wan ji zehmet e ez dikarim wisa bêjim û zimanê wî jî em bêjin biçekî bi devokî ye devoka serhedê ji xwe bêtir ev berhem hemî bi devoka serhedê hatine nivîsandin ji ber wê biçekî zehmet e têgêştina wan û dema ku ji xwe helbest felsefeyeke waya giran jî hebe hawê demê piçekî din barê mirov giran dibe ev jî ya çerkez reş bûn pişta em bên dîwanê Mikailê Reşîd ev nivîskarên ku ez behsa wan dikim divê berhema ku min pêşniyaz kirim ji bo destpêkê divir da kurtê jiyana wan heye û pişta em bêjin behsa berhemê wan tê kirin ji ber wê ev berhem dema ku beriya ku min van pirtûkan bixwînin dibe pêwîst e beriya ewil bê berhema Temûrê Xelîl bixwînin ji weşanê nayê hatiye çapkirin me ew ji bîr kiribû divir da sê berhemên Mikailê Reşîd henin sê berhemên wî helbestan weke em bêjin wede pencere û mîtale ji weşanxaneya belkî ev jî hatiye çapkirin ev jî helbesên Mikailê Reşîd helbesên Mikailê Reşîd di têgêşina wan femkirinan da ne zehmet e ji ber çi ji ber ku zimanekî gelek sade zimanekî gelekî em bêjin hêsan bi karhaniye sivik e û felsefeyekî ne pir giran e lê ez dikarim wisa bêjim ku dema ku meriv Mikailê Reşîd dixwîne yani meriv wisa rûn dine yani li gel hev mîna ku sohbet dike yani ev meriv vê hîs dike û yani wisa em bêjin nesîhetan dike yani bavek ji bo we nesîhetan dike lê bêguman wekeke min serî da ji got dîsa em bêjin mijara hevhar bêguman حسرتا وطن حسرتا ولات حسرتا کردستانیه حسرتا ام بیجن چیا و زوزان کردستانی نبراستی وکی دم بگومان ام بحث او کیش بکن در باز نبن مجاره سوسیالیزمی جی ام بیجن وقت برهمن دا gelek zede pesindayna sosyalizmi pesindayna ام بیجن komünizmi u taybet Leninci lover heye ev işte ki gelek normalej belko ev dema ku kurdin mecbur yani mecbur man kuj velatê xwe hatin nefikirin sürgün kirin û çün em bêjin Sovyetê lower birasî Sovyet her çiqas hin em bêjin gelek aliyên ku em dikarin rexne bikin hene lê em di aliyê din da lê binêrin ewaliyan da videoyekî din re bêlin bi rastî bi saya Sovyetê Kurdên me lower hemî bi em bêjin perwerdeha Kurdî yani mafê wanê perwerdeha Kurdî çêbû û li wir di wan salan da yani perwerdeha Kurdî em dizanin ku taybet li Ermenistanê dibistanan da ji bo zarokên Kurdan perwerdehiya Kurdî hatiye dayîn ev jî gelekî yani bi saya em bêjin awayekî sosyalizmê hatiye çêkirin ji ber wê normalekî mirov pesna sosyalizmê bide ji ber wê dibe ev neyrex nekirin yani bi vî awayî neyrex nekirin wekî em bêjin pişta em derbestî bêguman Fêrikî Usif hûn jî ve bîstiye ji weşanên lîse hatiye çapkirin ev berhemewiye ewelîn ku hatiye çapkirin çavkaniye helbestên wî helbestên gelek xweşin ez hema dixwazim ji vir çend rêzin helbesta wî hene ku min gelek parve jî kirin bi rastî min gelek hes kir ji ber wê ka ez niha li vir nikarim bibînim min xêz jî kiribû yani dibe bila xwezil bira Kurdistana min şên bûya milletê min aza xwendî û zên bûya derge dîvan bi zimanê min bûya û bi vî awayî dome yani bi rastî gelekî xweş e ku Fêrikî Usif jî ji wan helbestvanên me Kurdiyên navdar e û dibe bêxwendin û gelek berhemên wî yên helbestî dîsan henin pişta di berhemên Şikoyê Hesen dîsa Şikoyê Hesen jî Kurdekî em bêjin jî Sovyeta berê ev qalçicek û
tembura kurda de Pirtûkên Helbestan û ev jî çar hebûn min dugirtine hêdû diyedin bamı tünin levher duxandin gelekî xweş bûn dîsan wekî em bêjin sosyalizm komünizm têda heye Lenin heye û wekî din hesreta wetenê hes kirin çiya û banî û piçekî jî em bêjin şikestin jî heye di şikoyê Hesen de çima ji ber ku şikoyê Hesen xwe dikuje yani wekî em bêjin xwe kuştinê pêk dîne mixabin emrekî ciwan da eger ku seneba belkî wê hê gelek berhemên ciwan binivîsandine ji bo edebiyata Kurdî û bi vî awayî şikoyê Hesen jî bêguman hêjayî xwendinê ye. Pişta ji bo koma xwendevanên Kurdî ku min di vîdyoyê din de jî gotibû em her heftê rojên yekşemî her yekşemiyan û me ev kir du hefteyan carekî şevên yekşemê 22 da saet 10 da êvarê 10 da em berhemekî diyar dikin nav wan em bêjin wan rojan da dixwînin û wê şevê jî kom dibin û danasyonên xandayê berhemê dikin. Ev jî ji wan yek bû ya Osman Sevrî li Goristanekî Amedê weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin. Ji helbestên Osman Sevrî pêk tê ku zanin Osman Sevrî duan salên ku piştî em bêjin damezanda komara Tirkiye kolonyalist ku Kurdistanê talan dike dike kolonî ji xwe re pişta ew Osman Sevrî em bêjin derbasî bin xetê dibe yani Rojavayê Kurdistanê û pişta Sûrî Şamê falan û bi vî gelek helbestên wî ku di kovara hawerê de ji hatine çapkirin li vir helbestên hatine berhevkirin weke Pirtûk birasî gelek helbestên xweşin ku dibe hêjayê xwendinê ye. Pişta em derbasî Pirtûkên din bin ev Pirtûkanan jî yek Mele Mustafa Barzanî li Yekîtiya Sovyet nivîskar Ezîzê Ziyo Bederxan wergera ji Rûsî Temûrê Xelîl Jweşana dozê hatiye çapkirin ev berhem jî gelek hêja ku hûn jî dizanin piştî têkçûna Komara Kurdistanê 1946 da wek paytext li Mehabatê hatû damezrandin ji aliyê Qazî Mihemed Pêşeva Qazî û rêhevalê wî weke di wê demê de Mele Mustafa Barzanî jî heye ku dibe serê em bêjin serokkoman serkarê em bêjin generalê leşkeriya Komara Kurdistanê piştî têkçûna wê komarê ku em dizanin Mele Mustafa û tevî xwe 5-6 pêşmergeyên xwe derbasî Sovyeta berê dibin yani dor 10-12 salan li Sovyetê dibinin birasî mirov merak dik yani ne olsa hûn jî merak dikin belkî ka li Sovyetê Mele Mustafa çikir bi kêra têkiliyên hebûn jiyana wî li wir çawa di domiya û têkiliya wî em bêjin pêşmergeyan û pişra hatina heta hatina ku em bêjin Kurdistanê û di wê pêvajoyê de çi derbas bû bê gelek muhîm e ku bixwînin mija yani agahîn gelek hêja henin ku dema meriv fêr be birasî meriv ecîb dimîne ji ber wê dibe hêjayê xwendinê ev Pirtûka jî. Pişta em derbasî Emînê Evdal bibin helaqetiyê pismamtiyê di nav Kurdan da ev jî ji weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin nivîskar Emînê Evdal ku ev jî Kurdekî dîsa ji Sovyetê Ermenistanê di vir de jî wekî ku di navê Pirtûkê de jî diyarê ku ji xwe behsa çand û kültûr û pismamtî û em bêjin jiyan û çanda Kurdan dike û Pirtûkê gelek em bêjin li gor em bêjin rêbazên rê û rêbazên zanistên jî lêkolînên gelekî xweş û têda jî dîsan çavkanî jî hêjan ku dema mirov dixwîne tê digêje gelek em bêjin kevneşopiyên Kurdan jî. Pişta Pirtûka ku herî dawiye dikarim bêjim ku ev jî dîsan rewşenbîrek me hêja û navdar Kinyazê İbrahim rehme Xwedê li ser bin Mirzoyev ev Pirtûk li ser Kinyazê İbrahim Mirzoyev hatiye nivîsandin yani dema ku ew li jiyanê bû ev hatiye nivîsandin weke li ser wî gelek kes gelek navdar rên Kurd li ser daxivin behsa Kinyazê İbrahim dikin behsa xebatê wî dikin behsa jiyana wî dikin behsa têkoşîna wî dikin bi awayekî evê ku ev Pirtûk amadekirin yek geça wî Teymîna Mirzoyevê û yedin jî Lyudmila Makeron rên ku ev jî kesekî Kazakî ye ji ber ku hûn zanin Kinyazê İbrahim li Kazakistanê dijî li wir wefat kir çû ser gora xwe navê Pirtûkê de ji xwe Kinyazê İbrahim dibêje dilê min bona meriva dikute lê li vir gotina wî ya herî muhîm ew e ku dibêje ez dixwazim bi wê gotinê ew bikim ew ku la dilê xwe wiha şîrove dike Kinyazê İbrahim gelek Kurd e lê gelek manedarê dibêje me du bavên xwe ser axekî çal nekiriye yani me ser axekî bi gor nekiriye mezel ew nekiriye yani bêguman qesta wî li vir çi ye ji ber ku karê wî li Bakurê Kurdistanê bavê wî li Ermenistanê û bi xwe jî diçe Kazakistanê bi vî awe yani min rastî jiyana me Kurdan wisa çêbiye ku me di bavê xwe li ser axekî mexabin çal nekiriye ku ev ji xwe bi tena serê xwe yani
ew kula derdê Kinyazê İbrahim ji bo me vedibêje. û di berhemê de gelek nav henin, gelek navdarên me hinin ku behsa Kinyazê İbrahim dikin. Bêguman Kinyazê İbrahim jî behsa xwe dike û hin helbestên Kinyazê İbrahim jî henin gelek helbestên xweş in. Wekî din jî di dawiyê de jî gelek wêneyê Kinyazê İbrahim bi malbata wî li gel em bêjin xwendevanên, em bêjin zimanên Kurdî û li gel em bêjin Serokû Partiyên Kurdistanê wekî din yê Qazakistanê û gelek kar û xebatên ku di Qazakistanê dewleta Qazakistanê de jî dike Kinyazê İbrahim. Bi vê awayî ev berhemên ku min xwendibûn ev bûn lê sê berhemên ku min got weke ev pirtûk min xwendine bûn. Ev çi bûn? Ev jî hûn zanin li Rojavayê Kurdistanê piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê ev 10 sal zêtir e li wir bi zimanê Kurdî perwerdehî heye. Yani perwerdehiya bi zimanê Kurdî heye gelek baş e. Di pola em bêjin pêş dibistanê de dest pê dike heta zanîngeh tevî. Yani weke bi awayekî bifikirin perwerde de hemî qadanda bi Kurdî ye ji ber ku rêveberiyeke Kurdan nûr heye. û ev jî gelek baş e û min jî pir merak dikir yani ka ev diwan dibistanan da kîjan berhem û em bêjin de polan da aslan da bi çi awayî ders tên dayîn û pirtûkên wan çinin mijarê wan falan bêvan. Ji ber wê min ev pirtûkên rêbazê heye li ser Googleê dema ku hûn binivîsinin tê li hember we hûn dikevin wir û li gor astan ji xwe li wir nivîsan ne em bêjin asta em bêjin di wir pêş dibistan û pişta amedayî seretayî falan dinivîsin û di vir de min sê pirtûkên ku ser dîrokê ji bo asta em bêjin amedayî yani lîsê polên lîsê min ev sê berhem weke yek du sê amedayî yek du sê xwendin ji ber ku merak dikir ka bi çi awayî li wir ji ber ku serdest dîrokê dinivîsin. Ev rastiyekê cîhanê ye ku serdest. Li wir jî piştî şoreşê Kurd li wir em bêjin di Rojavayê nav sînorên Rojavayê Kurdistanê de bûn serdest. Bûn desilatdar bêguman li gor xwe wê dîrokekî binivîsinin û ji xwe dinivîsinin jî nivîsandine jî min ev xwendin bêguman gelek rexneyê min ew ki min hinin lê ez nikarim di vîdyoyê de behsa wan rexneyê xwe bikim ji ber ku ev bi tena serê xwe dibe di vîdyoyekî de bê nirxandin û gelek berhemê din jî henin dîsa di weke felsefe edebiyat bîrkarî matematik erdnîgarî biyolojî em bêjin beşên din ziman wekî din. Sê berhem jî min li vir xwendibûn û dîrok behsa dîrokê dikir heta em bêjin beriya zayînê dest pê dike heta em bêjin roja me îroyîn behsa dîrokê dike. Bi rastî gelek xweş bû pêşniyaz dikim ji bo xwendinê û bi awayekî jî yani bi rastî mirov kelecanî dibe ku eger ku me perwerdehiya Kurdî bidiba li gor wê çerçeveyê wê dîsa çê bana berhem pir zêde cuda nedibûn. Yani bi rastî kelecaniyekî mezin bû ji bo min ku min ev berhem xwendin û xwendinê xwe jî didomînim niha jî li ser felsefeyê ji ber ku meha cotmê hêda ez xwendinê xwe ser felsefeyê pêk dînim ji ber wê niha berhemên ku li wir dibistanên Rojavayê Kurdistanê de ji bo zarokên ku diçin em bêjin lîseyê dersên felsefeyên henin ku ez nawan berheman jî dixwînim. Dixwazim him bi awayekî felsefeyê bixwînim bi Kurdî ji xwe û bi awayekî Kurd çawa felsefeyê dinivîsinin, felsefeyê dinêrin û hizr û bîr û armanca me Kurdan jî çawa çêdibe bi rastî ev jî ji bo vê dîtinê jî û wekî dinê jî bikaribin bi Kurdî xwendinê xwe jî bidomînin dibe. Bi vê awayî ez hatim dawiya vê vîdyoyê jî min behsa xwendinê xwe meha îlonê kir hûn jî ji bîr nekin bin vîdyoyê de behsa xwendinê xwe meha îlonê bikin û bi vê awayî ka em bibînin kê çi xwendiye û çi dixwîne. Ez ê xatir ji we bixwazim bi xatirê we heta vîdyoyekî din li xwe baş binêrin û ji bîr nekin bibin abone biacibînin û şîroveyên xwe lê zêde bikin û li xwe baş binêrin dem baş.